Roja we bi xêr temaşevan û guhdarên rûpela Dirbêsiyê FM şopînerê me yê hêja û delal bi we re ne bi xelekeke din ji bernameya gundê me. Xeleka gundê me îro em li gundê Qulan in. Yê ku 25 kîlometr dikeve qubleyê navçeya Dirbêsiyê dûrî wê ye. Topraxa vî gundî jî derdora 4000 donim erd e. Him jî eşîreyê ku lê jiyan dikin Simêla ye, Omer e, Metîna ye, Azîzan e. Gelek mal li vir hene, gundekî ava ye, gundekî mezin e. Bêhtir çîroka yê berfireh ji xwe me ji xelkê gund wekî her car ku em berê xwe didin nav xelkê, nav malbatên di gund de jiyan dikin me ji wan nas bikin. Hêviya me ku hûn demekî xweş bi me re derbas bikin, bi me re bimînin. Merhaba ji te re apo. Ahlen ser çava. Çawa ne? Şax bi elhamdulillah. Baş in, rehet in? Elhamdulillah Xwedê û Dikarin navê te nas bikin? Xwedê û bi cebirîn ez Hesenê Ehmedê Elo me. Belê ser çava apê Hesen. Çavê te ser gulan. Emrê te çiqas e? Emrê min bûye 75 sal. 75 sal. Emr dirêj be Rebbî, emr giş be. Na gidî gidî dev jê berdî. Na bira wanî ku wara. Çima? Erê ez xweş emrê xwe aciz im. Belê. Apo ez ê çend pirsa ji te bikim ser gundê Qulan. Kî ava kir? Çîroka wî him jî kîjan salê emrê vî gundî çiqas e? Kîjan salê hatî ava kirin? Emrê vî gundî di 42 da ava bûye. Belê. Sala 42 da. Sala 42 ev 942. Belê. Bavê min li Çetelê bû. Ew mala Hecî Mesûl hev nedikirin. Rabû çû cem Hecî Derwêş li Qermanê. Erê. Got apo ez hatime gundekî ew Ebdê Safê hebû got ez hatime tê gundekî bidime ez ê ava bikim. Welaw birazê gund vê nêzîka Dirbêşiyê tun in dûr û qulan e jêdiyê Tilbênderê niza ku yê got dûr e. Got apo dûr ez ê herim. Rabû hat qulan ava kir. Bi nêvî me û nêvî me ra Hecî Derwêş. Çend mal bûn destpêkê hatêne? Eh. Rabû li vê derê gund ava kirin xalê mala xalê min Hecî Xelîl û Hecî Hecî Muhammed pêr hatin. Hesenê Fetûmê va li vê derê ew şirîkê pêr hat. Apê wî bi xwe re anî Hecî Husên wan wan malê wan li wir in. Belê. Ew jî xwe re anîn û gund ava kirin û di gund de man hetanî îro û merivekî wî li ku hebû va hewadên anîn gund. Û dibîn ca gund çi mezin e, giş merivê min e, em ap û birazê ne, em xal û xarzê ne. Kes xerîb name tune ne. Yek malek du dê xerîb hecirîn ji Tirkî hatin zû di eyamê Frensa dê. Hatin vê derê ew jî sokin bû, ew jî ana merivê me ne. Û em bi hev re ne, em bi kuştinê bi hev re ne, em bi hiştinê bi hev re ne, em xwînê bi hev re didin. Yanî ew jî bûn ji me. Belê. Fêm kir. Wala ev ya şî wek dê malûmat ji min sual bike ez cewaba te bidim. Belê. Yanî çi di vî gundî de heyî meselen gundê Qulan bi çi tê nasîn, çi kar we dikir di vî gundê Qulan de? Mama berê ewil. Dewra bavê min di paleyî dehş û qeynax bûn. Belê. Di pêrê cot bûn. Di pêrê her çû tiwetir çêbû û tiqedemî çêbû derasa hatin û terektor hatin û heta niha jî terektor û û derase û em erdê xwe dajon, em diçînin, em hiltînin, em din hikûmetê a ev îşeta me wilo ye ser vî erdî ye. Wekî din meselen xelkê gund berê çi dikirin? Ê meselen dema li hev vedihewiyan, dema mişkilak çêbûba çawa hel dikirin? Ji berê heya ana de. Ji berê heta anha de mişkilak çêbûbaya yextiyar diçûn bavê me, çend yextiyar bi xwe re dibirin mişkila hel dikirin û muhebet hebû û başî hebû û ev oda va tu dibînî 20 mîtro Oda bavê te jî hîn heye. Tije tije zilam dibûn cî nedima. Emrê oda bavê te çiqas heye? Emrê wê şîdî ji sê 66 de 66 de ava bûye. Ji wê demê de heya ana. Xera nebû hîn wek xwe ye. Ne wek xwe ye. Ez nayê bi xera bibe. Heta ez çax bim ez xera nakim. Oda bavê min veya. Tu tim lêm qatey. Ez lêm qate me ez seyînînim, ez çê dikim, ez mezrîbî wî ew wî gişî. Heta ez çax bim ew oda wê hebe. Wextê ez mirim mama ode çû xera bû wê xera bibe. Yani kes ne odê bigerînê. Na, kes nayê odê. Destpêka kehrebe hat vir tê bîra te. Yani ji ewilî de kehrebe li vir tune bû. Destpêka hat tê bîra te. Ma ma kehrebe tune bû li vê mentiqê gişî û min dava kehrebê kir di 81 de û di 85 de min ev dernewûran dikir. Kehrebe li mentiqê gişî tune bû. Min anî ji ji dora Bêkînêsê ji vir ji ber kişandin û anî vê derê. 85 ma. Kehrebe dan we we anî ji gund gişî re yanî we newûran ne ji mal tenê re. Na ji gund gişî re me anî. Wextê televîzyonê berê ê we jî televîzyonê berê mesela ebyad û eswed ê milewen bûn cem we jî hebûn. Hebû çawa. Kîjan salê de we televîzyon anî vî gund? Mala ewilî televîzyon anî çi mal bû? Mala ewilî hema malan bû. Mala bûn bi televîzyon anî û televîzyona milewen. Çi televîzyon bûn? Ê milewen bûn yan ê spî reş bûn? Milewen bûn. Belê. Milewen bûn ê adî bûn. Hinek henî biçûk bûn. Wala ez vêya nema zanim kîja sayê de bû. Ez nema vekirînim. Birayê min li Helebê dixwendin Mihemed û Elî camia dixwendin. Kîja sal bû ez navekirînim. Televîzyonek anîn yek biçûk li ser li ser betariyê. Karebe cem tune bû. Ev berê 81 bû, berê 81 bû. Yani berî kehreba. A berî kehreba. Ji me re anîn li ser betariyê me dişolandin. Nundirê odê û ge em vedihewî an zilam Giş li we vedihewî ji bo televîzyonê. Giş gund giş dihatin. Hebûn berê. Birazê Nema gundê me tenê bû. Meşqoq, Apo, Umm Ezam, Selam, Hemdanî, Tal'a giş dihatin cem me. Ji bo televîzyonê. Ber televîzyonê bavê me di 50 û tişkî de bû. Çû Şamê lempe bûn lempe me li odê vê dixistin. Çû Şamê luks dî. Hebû luksa kirî anî. Veya çi ya bû wela luks la. Ser çi vê diketin luks ser gazê? Ser gazê bû. Hebû kişlê girê da li wir eliman dibûn. Kişlê girê da û spîrto lê kir û agir berda. Ya bû min got dişewitan. Wina wê çê bi vila. Hevkî ma tirumpe kir û me kişê ava bû şewqa wê dihatin dihatin ber luksê digot Ehmedê Elo tişte kaniyê Law ji karebê jî xurtir e. Bi Xwedê êvarê ve dihewîyan ser dika odê ji derve rûdiniştin, tije zilam dibû ji bo luksê. Yanî muteexir bûn an eteqedimî çêbû, kahrebê çêbûn û televîzyon çêbûn. Te wî cana axirê ecnebîya me re yê. Ca mal vê dixin, alo te dît bi Almanya. Telefon çêbû. Bi Almanya ne ne telefon ew înternet înternet. E, Facebook. E, e, e. Alo tê bi Almanya peyvê, bi Fransa re, Brîtanya re. Dinya biçûk bûye. Berê tiştek tune bû yek çoxlekî wî heba haceta wî li biînê şad bû çû sera digot hela bavê min wer gotî wer gotî bira bê. Ê ana elo wer vir e ewlo bû. Teqedimî gelkî çêbûyê xweş bûyê ewlo. Yanî apo berê jiyan xweştir bû di nerîna te de? Berê jiyan ha gelkî xweştir bû merivantî ha lakin teqedemî an ha xweş e. Rehetîtir e. Rehetî ye. Wê şaxê Giş bi hespa bûn. Ana serê malê bûye ava birê min şê tirbêl cemîn. Lawî du duyon her yek tirbêle ku awî sê. Ê me va du tirbêl cemene. Birê min xwedî erebe seyare. Erê em giş bûn xwedî seyare û xwedî ew. Ê berê em hespa swar dibûn. Yanî teqdemiya berê ji a berê xweştir bû. Te hesp jî xwedî kirine? Hespa te hebû te xwedî kirine? Hespê me esîl bûn mama. Sê hespê esîl. Dilêm qate bûn niha ne? Û sê hesp li cem me bûn esîl bûn. Niha çawa û hespê esîl û yê ne esîl we ji hev derdixist? We çawa ji hev derdixist? Kexetê wan hene. Şahidê wan hene ê esîl. Ne ji bilî wê jî wextê we xwedî dikir hespa esîl cudabûna wê ji a dinê çi hebû? Em xuya bû şiklê wê û feşara wê û beja wê û awa wê yanî xuya bû ji a dinê. Ne wek a dinê ye. Ne wek ê dinê din bergîr bû ne tiştek bû. Ê esîl esîl bû ya. Kaxetê wan hebû, şahidê wan hebû. Wek hena hewiyê wan hebûn, hewî me ana hewiyê me tune ne. Ew jî hewiyê wan hebûn. Esîl bûn arê wan. Belê apo em gelekî spasiya te dikin te behsa gelek tiştê xweş kir saeta te xweş bê. Ya ara û sara ser çava û Xwedê we biwefqîne la û Xwedê ji we razî be Xwedê we bisirîne. Sax bi Rabbî. Hûn sax bin. Temaşevanê rûpela Dirbêsiyê FM em hatin cem jinek hêja ji xelkê gundê Qulan ji bo ku em hinek pirsa ji wê jî bikin. Merheba ji te Riyadê. Hala ser çava. Tu çawa yê? Baş. Halê te çawa yê? Tu baş î, rehet î? Bira hûn sax bin Rabbî. Wey tu sax bê. Yadê em dikarin te nas bikin? Navê min Ezîza Caşe Îsmaîl. Ser çava Yadê Ezîza û ji xwe şehîd namirin jî. Şehîd şehîdê me hemûan e. Yadê emrê te çi qas heye? Bi Xwedê yadê emrê min heftê, 70 û salek wan. Maşallah emir dirêj be Rabbî. Tu ji vî gundî yan tu ji derek dinê hatî vir? Bi Xwedê ez ji vî gundî çêbûme û ez hatim civeya ji mala laya pêm bû. Yanî tu li cem meriva tu zewicî? Cem laya pê xwe. Belê. Yadê gundê Qulan destpêkê çawa bû, çi tê dihatî xeyrandin, çi guhertin tê çêbûyê? Yadê Xwedê destpêkê pir xweş bû. Yanî gundî giş wek malekê bû. Belê. Çûn û hatina wan û karê wan wextê karek dikirin yanî gişa destê xwe davêt Bi hev re dikirin. Bi hev re dikirin. Xanî ba keçika bi hev diseyand, jina gişa tevî pev dikirin. Bi Xwedê ê min min 20 sala koçeriya Çayê Evdilezîzê kiriye. Tu diçû Çiyayê Evdilezîzê we pezê xwe dibir wir. Wextê hûn diçûn tu kî hûn diçûn? Bi Xwedê ez û keçikek min navê Xezalê yek navê Gulperî. Belê. Û lawkê min li vê dirka zarok bûn di medresê de bû û bavê zaroka em diçûn Hecî Mihemed. Em diçûn me ji xwe re şivan digirt em sê meha li ser çiyê dima me ji xwe re dikila me Çika me şîr hebû, mekîna şîr me şîrê xwe lê dixist û me sibê. We ne ser meşkê yanî dikila Belê yadê me ewil li mekîna şîr dixist. Wîca nêviyê tirole pir bû. Wîca şîrê bi rûn hindikek bû. Ca me yê sibê weya germ êve me germ dikir bi ro û sibê me da awa ber siya kon û me ji xwe dikila. Awa derdiket rûnê heb hebî erê yadê ê mekînê pir jê derdiket. Xwedê yadê min tej çêdikirin. Min salê sê tej min li dar dixist min kejî çêdikirin. Te çi çêdikirin? Tej, tejê kon. Me ji bo kon çêdikir tejî jî me. We bi çi çêdikirin? Yadê me bi tevna me hewa ji vir û derhan û tevn dani çi bû? Tevn da çar darê hestin bûn me di dil vir dikuta û di cî wek derhan dikutin. Û me darek dixist vir yek dixist wir û me îca gulokê xwe digerandin yek di ser yek di bin yek di ser yek di bin rû taliyê îca pîrekê ji çaxa min î nihar dihatin gur dihiltanîn ê min zanîbû û îca jêr digot bef ji awa dixistê dibir û tanî pîjik jî me pê awa dikir pê ji hevdû derdixist îca taliyê me dikuta me bi Terkî dikuta me çê dikir bi xwedê em berriyê We pê kon çê dikir me pê kon çê dikir me dibir berriyê dikir û xwedê vê taliyê me kon firot em hingî em diçûn berriyê ya dê gem dihatin vê der nav kurmanca me te ji salekê hewa rêza nehata me deman digirt qedr û qîmetê xwediyê pez tune bû ez hatim zilamê xwe got tê îca pez bifiroş. Min got pezê gi qedr û qîmetê me re cem xelkê nehêlim min got tê bifiroş. Bi Xwedê me firot. Me firot û bo çaxê îca lawkê min ji Tey Îsmaîl jî li medresê bû. Sefê niha bû ena suretê li malê ketina hevala hînê Sibêlkî sor tu zanî vê derka reş. Xwedê çûn çiyê tu 94 a diçûyî. Û şehîd ji heft sala li wê der ma û şehîd ket. Û Xwedê adê karê me pir bû. Em diçûn pûs me pûs piştiya tanî. Me bêndir çêdikirin. Karê berê ne teab bû, westandin tune bû. Yadê bîra me jî di orta gund bû. Me sêdan pez av da û ca me radiş wan satla jî ne deh sat neqil av jî me tanî malê ji orta gund. Yanî me pir ezab dî me pir kar dikir û bi Xwedê zarokê me me şivan digirtin pezê me pir bû 200 pez bû. Hema ez hatim cem wan pezê wan hebû. Belê ji berê de xwedî pez. Erê yadê ez ji 14 salî ez hatim cem wan. Zarokê min Ismaîl şehîd ket û Gulperî jî Nexweşiya pîs pê re çêbû çû rehmetê. Rehma Xwedê bê. Ê te jî bi ana şeş keçikê min û sê lawkê min. Xwedê wan ji te bihêle. Mala wan li serê Kanigê bû. Carekê çû. Û hatin. Cardin malek ji xwe li wir çêkirin, ew mala ewil çû mala wan Mihetê bû. Û cardin hatin. Cardin hatin şerê vê taliyê, îca tena nizkima reviyan. Û bi Xwedê îca hatin vê der kar tune bû, rabûn çûn wê dera ji xwe re çûn Iraqê. Ana bilata datînin, Xwedê ê mezin û her duya ji gomê bên. Ê îca xanî çûn. Bi Xwedê. Yadên heta kalê karê kelpîça wan jî kiriye, te kelpîç birîne. Erê bi Xwedê yadê em ji berriyê hatin, salek baranayê wek stala berê bertir pir bû. Em hatin gi xanî me ya xê giş hetimî. Kê kuleka hetimiyê, ê me yî malê alî kişê hetimiyê. Îca rabû zilamê me evanê kelpîç dibirî hebû. Muxtarê me bi wan birî bû yekî a. Darqalikê a mezin anîbû feqîka çavê wan şikena. Hecî goya bû em hatin ji berriyê got tê ji me re bibirî got ez ê serê hezarê 30 wereqî zêde jî bidim. Got emo Quran got ne ji bo pera. Got gotî îro buhar em kelpîça dibirin û heyana. Got muxtar çavê îca rabû min û zilamê me em ez û zilamê xwe îca cehîn li gund nehatibû çi. Li wehşik bû li selam bû li. Li Bişêriyê bû li van gund min dana bû. Îca me bi şev kelpîç dibirî û bi rojê em çûn bêriyê didan û me kuleka dida û me kar dikir. We pûş dida hev? Me pûş da hev û me pûş piştiya tanî wek gira. Me tanî bênder çê dikirin û qantirê me wê çaxê tune bû. Îca li Hemdaniyê me ji xwe re yek digirt qantirî hev. We ji gundê Hemdaniyê digirt yan? E, me digirt mêrik tanî ji me re hûr dikir bi. Çi eceb wê çaxê qantir li gundê we? Yadê qantir hebûn, me firot, ez û zilamê xwe bûne muhît bû, zilamê min yekî tenê bû. Belê. Îca bi Xwedê çû yek ji wê Tu bi zilamkî delal îr derketibû. Erê zilamê min delal bû. Manayê te jê bêhtir kar dikir. Erê yadê min kar dikir. Ez jî ez zarok bûm û ez cahil bûm û me ca min min kar nedikir. Û îca dihatim karê pir derket. Îca Xwedê erê bi Xwedê. Ew delalî û tu delalî nedibû. Diva bû yek kar bike ne wilo ji bo mal ava bibe. Ma min ê çav kira min got ew neke ez jî nekim wê xerab bibe. Belê rast e. Îca min kir. Tim jin tethiye bi xwe dike ew a dike. Ne wilo ye? Erê ya em çûn beriyê qîmonek tije arvan û birxûr û birinc û helaw melaw dikir. Îca alî gund dihat gola min digot ana zê herim vî arvanî kişî lêxim. Digot tê lêxim digot Quran zê kişî min got ereb tên cemê jêr diboye Ebû Xezala. Îca giş lê vedihewya ereb sedî berê birçî bûnê çiyê miyê. Îca her ro alîkî konê me tije bû. Îca me ji wan bixur çê dikir ê debîha bû me debîh ser jê dikirin. Îca li cem me bûn ca were nediçû malê. Jiyana berê xweş bû. Erê wele pir xweş. Tu bêriyê dikê? Wele pir xweş bû yadê em difikirin em bê anha li ku û ew çax li ku. Xweştir bû yanî ew çax. Belê. Tu carna dibê xwezî bi wan çaxê berê. Erê yadê çawa em bêjî ya xwezî wê çaxa berê ew dewr û dewranê berê ku me heqa pûş danî û me heqa kar jî dikir û me bi xwe dernedixist. Tiştê berê digotin digo wê wê eyamekê rabe wê biçûkê ca bide ca hinek bên tişkî wê biçûkê bê em nadin wê mezinê li ciyê xwe bisekinin. Digo wê heya namîne li li bûka û xew namîne li biçûka. Ev gotinek pêşiya yê berê. Ev gotina pêşiya berê. Yanî çi tiştê pêşiya berê gotiyê ew gî ciriyayî. Xwedê. Îca gelek caran xwedê tê em bê wî wek wextê berê hewa îca dikeve li xwedê were ji bîra min derve. Yanî gelek li xwedê li cem min in erê Quranê. Belê ya dê saeta te xweş be. Ji xwe em emrekî dirêj ji bo te hêvî dikim. Kêfxweş bûn ku em îro bûn mêvanê te. Û bi xêr û silamet û Kurdistana xwe min heye ez nabînim ya dê. Îşallah tu jî tê bi me. Temaşevanê me me xwe li vî apê hêja jî girt ji gundê Qulan ji bo ku em hinek pirsê derbarê çîroka gund jê bikin. Merheba ji te re apo. Çawa ne? Halê we sihet baş e? Elhamdulillah hûn Xwedê we bistirîn em gelkî baş e. Apo em destpêkê dikarin te nas bikin. Ez Ebdirehmanê Hesen. Hesenê Ehmedê Salih. Belê ser çava. Emrê te çiqas e? Emrê min bû 66 sal. Maşallah emr dirêj bê lê li te nexwand. Sax be. Dilxwem qate. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Sihet tiştekî herî giring e. Sihet baş. Wela sihet baş elhamdülillah. Belê. Apo em dixwazin tu ji me re hinekî çîroka gundê Qulan tiştê tu zanî bê tiştê li cem te. Gundê derdora we, bakurî wî, rojhilatî wî, rojavayê wî, topraxa wê, gund kî ava kir, malên dest pê kir. Malê ke dest pê kir, mala Hecî Ehmed û Hecî Hisên û mala me û mala Hecî Xelîl. Mala Hecî Ji çar mal hatin vir. Bîr kolan û ev gund nêvî girtin. Nêviyê mala Hecî Derwêş e, ê mala Heme Salih Hecî Derwêş û nêvî ê ê vanan e. Ji kî kerrîn? Nekirîn werê a gund ava kirin nêvî da wan. Eh. 4000 dolim e. Ê wan di du man di du ji va aylar man. Eh. Û em bêjin niha çend mal in li gund? Ji çar mala dest pê kir hêdî hêdî. Ji çar mala ana 35 ma 36 mal di gund de ne. Maşallah gundekî ava ye. Eh gundekî ava ye. Eşîrê li vir hene çi? Eşîrê eşîra Omera ye û em Simêlan e. Em Simêlan. Maşallah hûn Simêlan pa pir. Wallah xey xwe teala em zêde kirin. Navê we Simêla bi çi derketiye? Wallah ez bê Sima Simêla nizanim. Dibe Simêla hiş heneka gelek. Wekî din jî çi eşîr heye? Eşîra û du malê Metînya li vir bûn, di nav me de bûn, li vir de bûn û ev ev aîle ne. Belê. Çi gund li dora vî gundî hene? Xerba me Me'dam e, qubla me Meşqoq e, şerqa me Hemdanî ye, çiyayê me Qulanê Jor e. Ev jî tevî Qulan û Qulan du Qulan in. Û li vir Selam jî hema dikeve şerqa me di alî quble. Belê ew jî nêzî we ye. Eh, ser hidûd e. Berê we çi kar dikir li vî gundî? Walla çi kar dikir pez bû, cercere bûn, me em gihaştin cercerê yanî. Gihayî serê. Erê, palayê ez negihaştim ser. Min dî kirin ez negihaştim. Bes cercer. Ê palayê ne gelekî kevn e? Walla ke ez negihaştim yanî min dî dikirin ez zarok bûm. Eh, bes cercere hebû. Cercere bûn, bênder çê dikirin. Ev bû. Te jî cercere li ser? Eh, ez elê siyar dibûm. Erê walla. Tu bavê xwe derdikast bavê xwe? Na walla bavê xwe ma me bavê xwe gelkî nedî. Bavê min emrê min 10 salî bû bavê min wefat kir. Miriyê te jî be. Min ev kar kir. Cercere min kir. Eh. Berê meselen wextê tu û xortê gund hûn li hevdu vedihewiyan we çi dikir, hûn diçûn Bi Xwedê em hûnê xwe da behsa çi dikir? Bi Xwedê ba me behsa çi dikir. Em li vir bi ber pez bûn, pez em şiva li ber pez bûn. Wê pezê xwe xwedî dikir. Eh me pezê xwe xwedî dikir û ziraet bû. Zîraeta vî gundî çawa ye? Walla baş. Baş ziraet baş. Aviyê yan bejî? Avî ana bûyî avî. Ana avî. Û bejiya wê çawa bû? Bejiya wê jî baş bû. We çi diçand li vî gundî? Genim, ceh, nîsk. Eh. Belê. Çandiniya genim û ceh ji berê de li vir hebû yan dereng? Na, ji berê de li vir hebû, ji ewil de heye. Û vê talî ca nîsk jî pir bû. Eh. Û niha wekî din hûn çi diçînin? A niha em çi diçînin? Genimê, bîstanên, pûlên. Hûn fûla jî li vir diçînin? Eh, fûla jî em diçînin. Xelkê gund giş diçînin yan? Na wela ê avî tenê. Avî. Bes. Çandinyayê baş e? Eh, baş e wela. Yanî ji ewirî de çandinya vî gundî baş e? Eh, çandinyayê. Ava wî çawa ye? Şêrîn e? Ava me şêrîn e. Ava me gelkî xweş e. Belê. Yanî hûn zehmetiyê ji alî avê dinakişînin? Na, na elhamdulillah ava me gelkî xweş û av pir e. Bîr di gund de hene? Eh, bîr di gund de hene, ava bîrê me di hewşê de ne. Eh. Belê. Niha apo ji me re hinekî me vegerîn berê. Li gundê Qulan dawet çawa bûn? Walla da. Azaye çawa bû? Walla bine. Muşkilak çêbû? Azayê me dima heft roja. Heft roj. Tu gihayî serê? Eh. Heft roja dima. Rojê malekê nan çê dikir. Malê gund. Eh malê gund. Yanî ne meriv jî bana ne meriv bû me gişa her kê nanek datanî. Serê malê rojê nanek datanî. Eh ev heya nediş xwediyê ezayê gep tenê bixesire. Û daweta jî me debîh didan. Êk dawet dikirin debîh didan. Çend roj bûn dawetê? Dawet carna berê heft roja dima carna. Eh ana ezayî jî heft roj bû. Ana ca bûyî du roj vay tu dibînî ana. Eh. Ana dawet jî tew bûne du saet. Erê. Nema têr dîlan dikir. Na wele nema ma. Yana kêf jî nema yana. Erê. Berê te dîlan dikir? Erê dîlan erê wele dîlan. Ser govendê digirt yana. Xwedê dîlanê dernediketin. Dîlan xweş Xwedê mecbur diçûn gund dengê de pêş ku dihat em diçûnê. Erê wele. Û çûn û hatina we gundê dora we çawa bû? Xweş e. Elhamdülillah gelkî xweş bû. Têkiliya we xurt. Erê erê wele. Gelkî ortama wan xweş. Hûn bi çi diçûn û dihatin? Xwedê peyatî diçûn. Gundê nîzîk peyatî lê gundê dûr. Ma seyare tune bû. Erê. Peyatî bû. Bes erbana wan tune bû. Erbane bê taliyê çêbûn. Erê wele. Destpêkê tune bû. Na destpêkê tune bû. Vê taliyê erbane çêbûn bes seyare tune bû. Tiştek ji gotinê bavê te, apê te nayê bîra te mesela? Apê me tune bû. Apê kî me hebû çû seferberlikê û venegeriya. Qîz keçek tenê jê ma. Bes bavê min me çika xwe pê ne deh salî bû. Aniha demê berê hemî jî diçûn seferberlik ne were? Ji te re behsê nekirine çawa bû? Na wella seferberlik. Gundê we kes neçû seferberlik. Apê min çû seferberlik. Ji bilî wî. Û rehmetiyê bavê Hecî Ehmed ê muxtar. Belê. Ê çima diçûn seferberlik? Ê seferberlik hikûmetê ew de ew çû ji bo ew diçûn ji bo şer hikûmetê ew dibirin. Û venegeriyan. Her du jî venegeriyan. Piraniyê diçûn venedgeriyan. Na venegeriyan. Yanî ew bi kar tanîn ji bo şerê xwe wan. Erê walla. Wekî din em bêjin navê qulan. Tu zanî gelo ji ku hatiye? Xwedê navê qulan ez nizanim. Gelek kesa pirsî got em nizanin. Walla ez jî nizanim bes dibê belkî ji navê ji qolanê nizanim ev qolana piştî. Yanî wilo ji te re got. Erê werê min yanî. Na walla nizanim ez nikarim bêjim. Belê apo saet xweş be. Te xweştir sax be. Merhaba şer xaltike. Tu çawa yê? Halê te? Elhamdülillah Xwedê. Navê te em dikarin nas bikin? Sultan. Sultanê çi? Ebdu. Sultanê Ebdo, ser çava yadê, tu çawa yî halê we, îşê we baş e? Belê. Emrê te çi qas heye? Xwedê 62 lê 63. 62 sal, 63 sal. Ne gelekî mezin. Erê erê ser şêstî ketin. Belê, baş e, emir dirêj bê. Yadê te ji vî gundê Qulan yan tu ji derek dinê hatî tu lê jiyan dikî? Na wela ji Dirbêsiyê hatim Qulan bes. Ev çend salê te li vir e? Va 45, du sal, sê sal. Maşallah, emrekî pir dirêj te li vir derbas kiriye. Ê temenê te çi qas bû wextê tu zewicî? 15 sal. 15 sal. Ê tu li Dirbêsiyê bû destpêkê mala we belê û piştî wê tu hati vir. Em hatim. Destpêka tu hat vî gundî. We çi dikir? Yan ev gund tê bîra te çawa bû destpêkê? Erê wî belê pûç didan hevdû. Pez pir bû, dew dikila. Li vî gundî gelkî heywan xwedî dikirin. Erê gelekî xwedî dikirin. Niha jî dema em ketin gund de bala me hat kişandin pezê vî gundî hîn heye. Ê malê her û dim sê malê vir hene. Wekî di pesî giş afrotî. Ewana yê ereba hene hatine. Tînin vir bêriyê xwe. Tînin na ji xwe re her îcar kir. Ka pir didan hevdû pûs pirana kes nemane pûs dide hevdû neqayê tînê. Berê pes hev pir bû, mirîşk pir bûn, elok pir bû, qas pir bû, her tişt pir bû. Te bi xwe te çi kar kiriye li vir? Xwedê min pes xwedî kir new pezê pir. Belê. Hindik bû. 20 hebû baza. Belê û wekî din. Me ji xwe dikir penêr carna zêde ba me dikir rûn ev. A yanî te ev karê meşkê wan jî kiriye? Te zanîbû meşkê bi kar bînî? Gilay ne gelekî. Yanî te ne gelekî zanîbû tu meşkê sî Na wala ew nekiriye. Xesale derketin bêtalî. Bes me ji derketin pezê me hindî bû carna. Belê. Tu ji ca xwe elimî çi? Ca min rebenê min ca xwe nedîtî. Te ew nedîtî? Na mir. Belê rehma Xwedê lê be. Belê. Piştî te belê rehma Xwedê lê be. Piştî te hat vî gundî, piştî meselen tu bûyî ji vî gundî, destpêkê mere her kesî nas nake, pişt re hevalê te çêbûn vî gundî jinê gund bûn hevalê te wan. Hûn bi hev re derdiketin, hûn li ku kom dibûn, we dema hûn kom dibûn we çi digot? Ku kom dibûn, ha çû ser cora gir ji xwe rûdinişt û pîre û û şiîre me bi hev re dibirîn. We şiîre jî birîne? E bi desta me hevîr. We çawa hevîr û ew şiîre çêdikir? Hevîr bi desta me. Hevîra ê şiîra adî ye yani wek ê nan e. E rûn didan ber. Erê. Û me çêdikir û şiîre jî makîne hebû digerand hate bi dar. E. Em hatin vî gundî ez ewil em çûn der'a. Em heft heşt sala li wir man. Em hatin îca me kelpîç birî me ev xanî lê kir. Te bi xwe kelpîç birî? Erê qur'an min xwe birî. Te'deyê? Erê wala çane te'deyê. Û kesî alî te nedikir wextê te Ez û zilamê xwe bû goribak min bû. Û zarokê te hebûn wê çaxê? Çûçik bûn. Rojînê û Îsmaîl û Xwedê wan ji ser bihêlê. Xwedê ji te razî be. Di çend roja de we ev xanî ava kir? Erê gelekî Me eyn sê meha me birrî kelpî çû ja bavê wan çû apê wan lê kir ji me. Yanî şixulê çend mehakê dirêj kir xanî çê. Erê heya bû bû payîz ya tealî em nih ketênî bû zivistan e çele. Niha ya dê xanî axê xweştirin jê çemanto ne wilo ye. Bes zû xera dib la jalê min. Ê divê mere miqate bile. Bo mere lê ne miqate be ji. Ji wa me dorayî lefandî bes xanî axê hênikî bê me ro heştê qedanî. Belê û zivistanê jî germ in xweş in. Germ in xweş in. Ev wala min vêya kir me kelpîç birî. Me kulek didotin hindik bû. Te elok ma elok jî Belê wala me ew jî xwedî dikirin. Elok. Xwedî kirina wan xweş e. Erê wala xweş e. Belê. Me xwedî dikir ji bo goştê wan jî bixwe. Ji xwe yanî ev heywanê malê ti meriv feyde jê dike hêkê wan, mastê wan, şîrê wan, goştê wan. Ez hêka difiroşim û nakirim. Hîn hêk ê ji malê ne mirîşkê te ne. Çend mirîşkê te ne? Wala 20 heba ne. Ji xeynî cêçika. Nexweşî neket nav wan? Na hîn neke salê çîn ket nav wan wala nehiştin. Besî sal bayî neket. De îşala nexweşî bi wan nehesê nekev nav wan. Êm tune ha. Îsal êm tune yî. Ji ber şînkayî zad tune. Genim ji nade nanê firnê zêde dimînim didim wan. Belê. Belê ya dê saet xweş bê. Gelekî spas ji bo te. Temaşevanê Rûpela Dirbêsiyê FM me gera xwe niha vê kêliyê li nava gundê Qulan bi dawî kir. Demekî gelekî gelekî xweş me li vir derbas kir. Gundê Qulan li gorî me agahî ji xelkê gund girt. Emrî wî yan çîroka wî yan temenê vî gundî ji sala 1942 wan di teqrîben di wê demê de hatiye avakirin ta roja îro. Ji çar mala dest pê kir, hêdî hêdî berfiretir bû hetanî giha em bêjin 34 mal 36 mal. Gelek eşîre li vir jiyan dikin. Wekî me destpêka gund jî de me got, Metînana, Azîzana, Simeîlana, Omerana bi hevdû re jiyanekî gelekî xweş wekî mîna hemû gundên din yê ku Rojavayê Kurdistanê pê tê nasîn jiyan kirine. Debara wan jî ser him xwedîkirina pez lawiran û him jî li ser çandiniyê. Ava vî gundî jî şêrîn e, pir xweş e. Him jî xelkê gund bi xwe jî xelkên hêja ne, dilpak in. Mere gelekî bi wan kêfxweş dibe dema ku mere tê nav wan. Hêviya me ku wekêliyê xweş we bi me re derbas kiribe li nava vî gundî. Ji xwe ku hege hûn bixwazin em serdana gundê we bikin. Di riya komontekê re ji me re bişiyênin Dirbêsiyê FM ekîpa wê wê li wî gundî hazir be. Vê kêliyê jî bi xatirê we.